محەممەد و مەروان و مەسعود سێ جوانên سوورینە yên ku piştî îşkenceyeke dijwar ji zindanên Esed hatine serbestberdan û behsa wî awayê hovane yê danûstandina nemirovî ya ku li gel wan hatiye kirin bi dirêjahiya salan dikin. Mihemmed dibêje ku salên pir bi azar bûn û Mesûd dibêje ku ew bêhtirî 3 salan di wê rewşê de ma. Lê Merwan dibêje ku tevî ew tenê du heyvan di zindanên Esed de ma lê di ezmûneke pir tal re derbas bû ku wî raman dikir ku ew bi heyvên dirêj di wê zindanê de maye ku her rojek bi heyvekê bû û her heyvek bi salekê bû. Mihemmed derbarê awayê îşkencedanê yê ku dihatin bikaranîn dibêje ku ew dihatin neçarkirin li ser îşkencedana hevalên xwe yên di zindanê de û caran daxwaz ji du girtiyan dikirin ku raserî hev rawestin û bi kefa destê xwe li rûyê hev bidin ku girtiyekî ku xelkê dareya bû bi wî awayî jiyana xwe ji dest da bi destê hevalê xwe. Cejnane an ku diyariya cejnê ya ku çekdar û karmendên zindanên rejîmê didan zindankiriyan li gor vegêrana Mesûd ew bû ku 15 zindankirî dihatin hilbijartin sibeha cejnê û bi lêdana sondeyan an ku Xertûman li ser pişta lingên wan ku ew awa bi navê Feleqê dihat zanîn ta jiyana xwe ji dest didan. Ew ciwan dîdevanê jiyan ji destdana dibin îşkenceyê ya hejmarek ciwanên di zindanên Esed de bûn. Merwan yê ku bê sedemek diyar hatibû girtin dibêje ku ew piştî mana xwe 8 rojan di zindaneke tekane de hat veguhestin ji bo zindaneke 5 metrî ku bi dehan kes tê de zindankirî bûn û 6 termê zindaniyên ku ji ber îşkence û nexweşiyan jiyana xwe ji dest dabûn hîn di nav wan girtiyan de bûn. Serbarî hejmarek girtiyên nexweş yên paşguhkirî ku çaveriya çûna xwe ji jiyanê dikirin ku ew dîmin û jiyana li nav derman û nexweşan jî awayek ji îşkenceyê bû. Ewan sê girtiyên ku karîbûn ji wê dûjehê rêzgar bibin, hilbijartin ku dibin navê Mesûd û Mihemmed û Merwan ji ragihandinê re wan awayê hovane yên îşkenceyê bê ku navê xwe ê rasteqîne bidin diyarkirin bêjin ta tiştê mayî ji azadî û jiyana xwe biparêzin. Şêrîn Kîlo.